Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval hogirê wî yê ku di riya Xwedê de cîhad û xebat kirina û li ser çiqa ê ku pey rêyê çû şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 23 meha Adarê ji sala 2019 roja şemiyê li gundê Xelîla em ê dersa hat xwênin ji jiyana Pêxemberê aleyhî salatu vesselam. Pêxemberê ummetê em gihane behsa Fetha Mubîn, Fetha Mekkeyê ku yê ana em gihane pêpêloka dawiyê. Resûlê Xuda Muhammed silafa Xuda lê bê ordiya Îslamî kire kire taxim taxim. Piştî talîmat dane her taximî her yek ji milekî ve şiyand. Taxima Xalitê kurê Welîd şiyande biniya Mekkehê. Xalitê kurê Welîd me got herba Mûtaywa de beriya hingî Misliman bû. Komutanekî zaf jîr û jêhatî bû. Pêxember silafa Xuda lê bê Usame kurê Zeyd li paş xwe siwar kir û serê xwe ji Xwedê re nizm kir û jê re şukir kir û bi tewazû ji jora Mekkeyê ve bi taximê xwe ve bê ku leqayî tu şerî werê dakete Mekkeyê. Yanî şer mer li aliyê wî be, cebhê wî be çênebû. Taximê din jî bê ku leqayî tu şeran werin li gor talîmatê Resûlê Xuda ew jî daketine bajarê Mekkê. Yanî ji gelek cebha ve ketine nava bajarê Mekkê. Lê belê taxima Xalitê kurê Welîd leqayî jimareke hindik ji muşrika hat bi hev re şer kirin heta Xalit ew jî hezimandin û ew jî mexlûb kirin û 14 zilam ji muşrikan hatine kuştin Ew jî bi taxima xwe ve gihaşte Mekkê. Li hikmeta Resûlê Xuda mezin yanî Xwe Teala wilo kir cephê tehlûke kîjan yanî weke tu bê Xwe Teala pê dabû zanîn ku Xalid vir ve bişêna. Xalid wekû jêhatî bû, komutanekî jêhatî bû dera ku wê texmîna wê muşrik vir de serî xwe rakir yanî ew tam wilo Xwe Teala li hev anî. Lê wekî dît me got miletê Mekkê hemûa xwe spartine xaniyê xwe, hineka xwe sparte hewşa Mekkê. Pêxember gotibû yê xwe bispêre hewşa Mekkeyê, hewşa Kabê ew ê min em dest nadinê de. Ê ku xwe bavêje bextê mala Ebû Sufyan ew ê min em dest nadinê de. Ê ku xwe li hundirwê xwe derî li pey xwe bigirê yanî bi me re şer nekê em jî pê re şer nakin. Hemûa wilo kir ji xeynî weke çend kulmekê tiştekî hindik ew li ber Mislimanan rabûn. Wekî dî kesî li ber wan nerabû. Bi vî şiklî Xuda Celle Celaluhu Mekke ji Mislimana re roja Înê di 21ê Remezana sala heştê Hicrî de fetih kir. Piştî hicretê sala heşta û 21ê meha Remezanê bû Mekke kete destê Mislimana da. Yanî projî bûn sê. Yanî meha Remezanê wî dî rojî girtibûn negirtibûn deka ti seferê de xwe tana gotiye hûn karin rojî negire. Ê avana hem êdî sefereke ne ku bi erebê qilîma here bi filan bêvan 500 kîlometre navbera Medînê û Mekkê 500 kîlometre ye. Yanî ne mumkun e ku rojî girtibin. Paqijkirina Kaba pîroz ji pûtan. Êdî dor hate çi wê Kaba pîroz ji pûtan wê paqij bikin. Li ser û li dora Kaba Şerîf 360 pût daçikandî bûn. Yanî li ser banê Kabê, li dora Kabê, di hundirê Kabê de 360 heb pût. Yanî bi qasî hejmara rojê salê. Sal ne 360 roj e. Yanî bi hesabê her rojekê bi qasî wê pût hebûn. Pêxember silafa Xuda lê bê berî her tiştî berê xwe da Kaba Şerîf û bi Mislimanan re ew pût yeko yeko avêtine erdê û şikandin û digot Heq hat, batil çû. Ca'el heqqu ve zeheqel batilu innel batile kane zehûqen ew ayet dixwend. Pêxemberê me kopalê xwe li wa pûtan da û wan da erdê digot Heqî hat, batil çû. Heq hat, batil çû. Belê. Wiha renga pût û sûretê ku di nava Kabê de jî jê hatine derxistin û pey re Pêxember silafa xwe da li bê kete hundirê Kaba Şerîf û bi dengê xwe aza da ber tekbîran, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Û tazîma Xweda kir. Mane Allahu Ekber çi ye? Yanî Xweda ji hemû tiştî meztir e. Kes nikarî li ser erda Xwedê dawa mezinatiyê bike. Wextê ku li ser axa Xwedê, di dinyaya Xwedê de, li ser erda Xwedê bê ez mezin im, dengê Allahu Ekber wê bi ser bikeve ez yanî wê bêjî mane wê çi ye Xwedê Teala bê ez ji hemû tiştî ez mezin im. Heta niha Kabe Di bin hukmê kufrê de bû. Di bin destê kafirê muşrikê Mekkeyê de bû. Mane wê çi ku mezin vê derê em in. Wê qanûn û yasayê me li vê derê bi rê ve herin. Gava yekî Pêxember aleyhissalatu vesselam fetih kir got Allahu Ekber. Mane wê çi yanî Xuda ji hemû tiştî meztir e. Xuda ji we û ji pûtê we û ji mezinatiya we hemû tiştî meztir e. Weke niha mêhvan hene malekê, em li malekê mêhvan bin. Her kesekî fikrê xwe bêje bê bila halo bê bila halo bê. Mêhvan eleqa xwe ji malê bê. Bê bila ev pencere ne viya lîka mê vê pencerê rakin em ê bigirin. Mêhvan ji xwe re vê qerarê didin. Heja mêhvan xwediyê malê jî nîne. Xêr hûn behsa çi dikin? Wala keyfa me nayê em mêhvan em nav xwe de dibêjin. Keyfa me nayê ev ca ev pencere li vir bê. Em ê vê pencerê rakin. Xwediyê malê bê çi? Hûn çi dibêjin? Xwediyê malê hûn in yan ez im? Gotin wê gotina min bê. Ez ê pîlan û proja ez ê di mala xwe de ez ê çê bikim. Hûn mêhvan in. Tê gotinek bi mêhvan û zêdekarî. Hûn mêhvan in. Em jî însan li ser erda Xwedê em mêhvan in. Çênabê qanûna Xwedê li vê dê sekinandî hebe, em qanûn nedin, em ji xwe re em çêkin. Em bê em ê qanûn û nîzamnamê çêkin, sîstemnamê çêkin û em ê însana û xwe em ê bi vê nîzamê bidine meşandin qîma Xwedê nayê. Wê Xwedê Teala bê Allahu Ekber. Lazim e Misliman bêjin Xuda hê meztir e ji we û ji qanûnê we û ji filanê we. Xuda hê meztir e. Mana Allahu Ekber ev e. Rojê pênc cara banga pîroz em didin, banga şerîf em didin Allahu Ekber, Allahu Ekber çar caran. Ser hev û rojê pênc cara çara çar em bê Allahu Ekber. Mana vê çi ya? Yanî bila her kes zanibê Xwedê ji we hemûa meztir e, ji qiraliyeta we, ji padîşahtiya we, ji mezinatiya we, ji hemû tiştî meztir e. Lazim e weke Xwedê bê. Xwediyê malê kî ya wê qanûn û nîzamê wî birêve herin. Bexşandina gelemperî. Îdî wê ana Pêxember aleyhissalatu vesselam wê çikê miletê bajêr, miletê Mekkeyê hemûa bexşên dest nadê wan. Qureyşî tev da bi pêşîvanê xwe ve civiyan li dora Kaba Şerîf. Çavê wan li devê Pêxember bû silafa Xuda lê bê ka wê derheqê wan de çi ferman û qerarê bidê. Pêxember silafa Xuda lê bê ji Kaba Şerîf derket û di derî de sekinî û berê xwe da Qureyşiyan û got, La îlaha îllallah. Manê wê çi ye? Ji bilî Xwedayê Heq Allah tu îlah tune ne. Yanî ji Allah pê ve îlahekî din ku em serê xwe jê re bitewên û nifs bikin, em qanûnî nîzamê wî li ser xwe qebûl bikin kes nîne ji Allah pê ve. Manê wê ev e. Mane la îlahe îllallah ev e. Ew bi tenê ya, bê şerîk û bê heval a. Wada xwe pêk anî, ew soza ku Xwedê dayî. Ma negotiba ez ê ji werim Mekkê, ez ê fethê bikim, eva fetih kir. Ebdê xwe muzaffer kir û partiyê kufrê jî hezimandin. Ebdê xwe yanî behsa Muhammed dike. Yanî ez muzaffer kirim, zafer da dest min. Got Xwedê Teala ev fetih kire nesîbê me û partiyê kufrê jî hemû mexlûb kirin. Mirov no, ev pêxember bi Qureyşiyan re diştexilê. Bizanibin çi adet û xwîn û malê ku heta niha dihate îdîakirin û dihate xwestin ew di bin va her du lingê min de ne. Heta niha kê dawa mal li hineka dikir? Deynê kê stû kê de bûn? Deynê min e faîzê stû te de bûn. Yan dawa xwînê. Pêxember aleyhisselam got ev dawê xwînê hemû di bin lingê min de ne. Ew dawa betal. Kê heta niha dawa malê kê kê kiribê bi riya faîzê bi neheqî û filan bêvan ew di bin lingê min de ne. Adet û xwîn û malê ku heta niha dihate îdîakirin û dihate xwestin ew di bin va her du lingê min de ne. Betal bûne. Lê belê xizmeta Kabê û hazirkirina ava haciyan berdewama heta roja qiyametê. Bêzina. Di wê dewleta kufrê de, di wê dewleta Mekkehê de li ba wan muşrikê Qureyşiyan gelek adet hebûn. Ev dawê xwînê, dawê adetê, kufrê, cehaletê. Pêxember aleyhissalatu vesselam. Evana betal kirin. Ê adetek ji wa adetê kufrê xizmeta mala Xwedê dikirin. Haciyê ku ji derve ve dihatin li ser dînê cehaletê hingî jî hacî dihatin. Lê belê li ser dînê muşriktiyê heca xwe dikirin, hingî jî xizmet ji wa haciya re dikirin. Av didane haciya. Got ev adet berdewam. Mesela ew qa adetê kufrê hemû got bin lingê min de ne. Lê ev got berdewama xizmeta Kabê û belakirina avê li haciya got heta qiyametê ev ê berdewam be. Tiştê ku Xwedê û Pêxember Îslamê qebûl kirî ew ê mênê, ê ku qebûl nekirî hemû em ê bavêjina niwavê na bin lingê xwe de. Ha, wêyane wê jî bêjê. Gelî Qureyşiyan, bêşik Xuda kubartiya cehaliyetê û fexra bi bav û kalan ji nav wan rakir. Berê dewra cehaletê de wî xwe fexra xwe forsa xwe wî dikir. Ez ji te re bêjim bi bav û kalê xwe pesnê hevdû dan ev Xwedê rakiriya. Mirov tev de wek hev in. Însan hemû wek hev in. Tev de zarwê Adem in, Adem jî ji axê ye. Hûn hemû zarwê Adem in, ê Adem jî ji axê ye. Qediya çû. Mirovno, ya bi ayet dibêje, Me hûn ji mê û nêrekî afirandina. Ji mêk û nêrek, yanî ji Adem û Hewa. Ji bona ku hûn hevdû nas bikin. Me hûn kirine qebîle û qewm. Yanî me çima we kiriye qewm û qewm, milet bi milet, eşîre bi eşîre? Ji bo ku hûn hevdû nas bikin. Ne ji ber ku hûn hevdû înkar bikin û hûn hevdû zulm û tadayê bikin. Ev ji bo wilo ye. Qençtirê we li cem Xuda teqwatirê we ye. Kes nikare bê ez ji filan kes çêtir im. Ti eşîr û qebîle, bavik û milet nikare bê ez jê dî çêtir im. Bêşik qençtirê we li cem Xuda teqwatirê we ye. Kî bêtir teqwa bê, kî bêtir di riya Xudê de bê, kî bêtir emrê Xudê bênê cih, qencê we ev e. Bêşik Xuda pir zana ye. Zanayê bi her tiştê bûyî û nebûyî ye. Sûretê Hucurat ev ayet wir de derbas dibe. Xwe dana tiştê ku bûye û yê ku nebûye hemû zaneyî. Dûvre ji Qureyşiyan pirsî got, Gelê Qureyşiyan! Hûn texmîna çi dikin ku ez bo bikim? Yanî hûn dibêjin çi ji bo bikim? Qureyşiya gotin, Em texmîna xêrê dikin. Tu birayekî qenc î û kurê birayekî qenc î. Tu birakî nav me yî qenc î û kurê birayekî qenc î. Yanî bavê te jî birayê me bû Abdullah ew jî qenc bû. Na hemû miletê Mekkê weke me xelîl ya hemû mirov û aqreba û bavkê hevdû nêzîkî hevdû bûn yanî. Pêxember silafa xwe da lê bê ev bersiva tarîxî da. Yani pêxember bersiveke wilo da, bersiveke tarîx. Di tarîxê de tiştê hal û çênebûn û çênabin. Herin, bela bibin, hûn serbest û azad in. Belê. Kîjan dewlet îro bi ser dewleteke dî de bigire yê hal û li miletê wê bike? Miletekî mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam Tevlî ashabiyê xwe 13 salan binê îşkence wan de nebûn. Her texlît tade û zulm wan nekirin. Sê salan ambargo li wan nedanîn. Heywanên mirarbûyî jî bi dest wan nediketin got bixwin newna. Zehfê wan digot me pelê dara, qalûşê dara me dixwar, me mişkul dikirin weke heywan. Mişkul. Xwarin nebû. Dar, pelê dara bixwe, qalûşa bixwe. Tê mişkula bikî. Sê sala binê vê embargoan wilo deman û taliya talî terka welatê xwe kirin wan mecbûrî wêdî baz bidin hene 500 kîlometre û mal û milk û warê xwe her tiştê xwe ji wan re bihêlin û piştî wê êdî bi heşt sala xwe teala êdî fetih kire nesîbê wan û êdî werin gelo em bin em ê çi kin? Kîjan dewlet wê bê wele min we efû bikin? Ka bila bajarek halo li ber dewletekê tiştekî bike û bila ew dewlet bê heya min we efû bikin. Wele kevir li ser kevir nehêlin. Lê Pêxember aleyhissalatu vesselam got herin we tev li efû bikin. Pêxember silafa Xuda lê bê. Emrê Bîlal kir, Bîlal hilkete banê Kabê û banga nimêjê da û dengê heqiyê bi Mekkê û bi newal û çiyaya ket. Batil û şaşîtî toz û dûman kir. Nûra Îslamê li Mekkehê belav bû. Ew ronahî kir û îmanê di dilê Qureyşiya teva de cih girt. Ew Qureyşiyê ku heta niha îman nanîbûn, îman kete dilê wan de jî. Bi mêr û jinan û bi zarok û mezinan ve çûne ber huzûra Pêxember silafa Xuda lê bê, bey'et danê da û dengê La îlahe îllallah. Hubel û Lat û Uzza dane erdê. Bi dengê La îlahe îllallaha ew pûtê wayê heta niha yek bi yek hukmê wan betal bû û ti ewka wan nema, qeweta wan nema. Ji Qureyşiyan jimareke hindik nêzîkî deh neferan bawerî bi Pêxember silafa Xuda li bê neanî û beyata wî nekirin yanî mezratiya wî xwe qebûl nekirin. Ji berê de jî evan şexsan bi gotin û helbestên xwe eziyet didane Pêxember. Evana helbestvan bûn yanî dengbêj bûn, stranbêj bûn, şair bûn. Distrandin bi kilamê xwe dev tavêtine Pêxember û Îslam û namûsa Mislimanan xwe henekê xwe vat kirin dev tavêtine dînê Xwedê Teala. Dema ewan neyartî û kufra xwe domandin, Pêxember jî silafa xwe da lê di derheqê wan de fermana kuştinê da. Got piştî ku hê ji seriya xwe nayêne xwarê, Pêxember jî got ku wa li ku dê zetim kir wa bikujin. Lê belê pirrê wan mîna Îkrîmê kurê Ebû Cahil û Wehşî qatilê Hemza û Xebbabê kurê Eswed û yê weke dîtir hatin misilman bûn û çendekê ku misilman nebûbûn jî hatine kuştin. Ji vana çendeka misilman û çendeka jî misilman nebûne wana hatine kuştin. Yek ji van şaira, yek ji van dengbêja berê di herbekê de dîsa gelek cara bi stranê xwe dev tavê pêxember û îslamê, pêxember aleyhisselatu vesselam wî girt. Got min ber got min tobe ez poşman im hez ez hew seba we dikim dev tavê ji min wek kilamê xwe filan pêxember wî berdan. Got tamam em te nakujin. Cara di dua Dîsa ku wî girtin, vî şairî, vî dengbêjî ku heyra em tobe ez hew dev tavêjim, Pêxember aleyhisselatu vesselam got na. Got vê neqlê efû tune ye. Got mêrkê min bawermend di eynî qulê de du cara mar gere pê ve nebe. Cara ewil me tu berdayî û dîsa te seba me kir. Vê neqlê jî em te berdin got dîsa di eynî deverê de du cara em bişemtin mar me ve bidê. Emir kir got serî wî bifirênin, serî wî jê. Neyar çawa bû dost? Em vê jî bixwînin û bes. Fudala kurê Umeyr niyeta kuştina pêxember silafa Xuda li wê kir û dît ku waye pêxember Kaba Şerîf tewaf dike. Ev ji xwe re firset dît û xwe nêzî pêxember kir. Lê belê Resûlê Xuda gazî Fudala kir û got, Ya Fudala, tu dilê xwe de tu çi dibêjî? Ya Xwe Teala pê da zanîn ha. Xwe Teala bi pêxemberê xwe da zanîn ku Fudala hatiye niyeta kuştina te kiriye. Ya Fudala, tu di dilê xwe de tu çi dibêjî? Fudala got, Ne tiştek e ya Resûlê Xuda. Ez zikrê Xwedê dikim. Pêxember silafa Xuda li bê keniya û dûvre xwe nêzîkî Fudala kir û destê xwe danî ser singa wî û jê re got, Îstixfar bike, efwa xwe ji Xwedê bixwaze û dûvre tawafa xwe domand û dîsa pêxemberê me tawaf domand. Piştî vê bûyerê Fudala ji misilmanan re digot, Wellahî dema ku pêxember destê xwe ji singa min rakir, ji xeynî hejêkirina wî, hejêkirina tu tiştî di dilê min de nema. Destê xwe danîbû ser nisinga wî û gotibû îstixfara xwe bêne. Efa xwe ji Xwedê bixwaze. Û destê xwe rakir û dîsa pêxember tewafa xwe kir. Got yanî wilo xwe tala hejêkirina wî kire dilê min de ji wî pê ve hejêkirina tiştekî di dilê min de nema. Fudala heta mirinê muslimanetiya xwe bi qencî û bi başî bihûre. Mesela şefqet û merhemeta pêxember aleyhisselatu vesselam li buwara wî çawa neyar kire dost. Ê dibêjin ya gotina xweş Mar ji qulê dikişênî. Gotina xweş bihara dila ye. Wilo tê gotin ne wilo? Hinek dibêjin avana çîrok in. Hevalna me li ser Facebookê li ser telefonê digot avana çîrok in, çîroka nebêjin. Ka kîjan mezinê dewletekê bê û yek niyeta kuştina wî bike û ew jî wî hal û pê re muamele bike? Ê kî ji me wê vê muamelê bike? Ev çîrok in. Jiyana Pêxember aleyhissalatu vesselam her qevza wî nimûne û ornek in ji me Mislimanan re, ji dinyayê se'ê re. Ev ne çîrokî çîrvanokê ku zaroka bikine xew de çîroka qijikê û rovî ye. Evane heqîqet in. Dûvra Pêxember silafa Xuda li bê Misliman şiyandin nav derûdora Mekkê bê çi pût û senemên hey tev de şikandin û pûtên mezin Uzza û Menat jî herifandin, ew jî hûr û hêran kirin. Pêxember silafa Xuda li bê emrê Qureyşiyan kir ku pûtên di malên xwe de nehêlin. û yê heyî jî wa bişkênin. Pêxember ji wan re jî emir kir. Îslam pûta qebûl nake. Pût çi ne? Ne ew heykel tenê. Ewan heykela herekê sembola yekî sax in. Yanî te çi te wî qanûnê wî te ser Xuda re girt te wî kire pût ji xwe re. Ti nefsa xwe ti xwestekê nefsê ti li ser emrê Xwedê re bigirê te nefsa xwe kire pût ji xwe re. Ti dê û bavê xwe emrê dê û bavê xwe ti ser emrê Xwedê re bigirê te bavê xwe û dêya xwe te ji xwe re pût kire pût. Jin gotina mêrê xwe ser a Xwedê re bigirê mêrê xwe ji xwe re kire pût. Ti mezinê xwe, axayê xwe, serokê xwe, mezinê xwe, qiralê xwe, padîşahê xwe bê çi bê bila bibê te emrê wî, qanûnê wî te ser ê Xwedê re girtin te wî te ji xwe re kire pût mane wê ev e yanî. Pût ev e yanî ne îlah ew kevir ew heykel. Dûvre Pêxember silafa Xuda lê bê Misliman civandine hev û ji wan re îlana hurmeta bajarê Mekkeyê da. Got, Bajarê Mekkeyê hûn ê qedr û qîmetê wî bigirin, hurmeta wî bigirin. Ji çiqa kesê ku bawerî bi Xuda û roja qiyametê anînin re heram û qedexe ye ku di Mekkeyê de xwîna mirovan birjînê û dara qut bikê. Însanê ku baweriya bi Xuda û roja qiyametê hebe, gere di vî bajarê Mekkê de xwîn ne wê rijandin û darê Mekkê newne qutkirin. Mekke ji tu kesê pêşiya min re helal nebûwa û piştî min jî ji tu kesî re helal nabê. Bajarê Mekkê bajarekî heram e. Li wê dirê haciyê ku diçine hecê heta miqdarek ax weke ku bê ji vir heta bavê jê Îmetrûn, heta bavê jê Kelhê, heta bavê jê Kaniya Çivîk, heta bavê jê nizanim Şatire wilo dever ne ev dê axa heram. Li wê dirê gerê nêçîr newê kirin. Darê wê, giyayê wê newê qutkirin. Yanî însan di dewra cehaletê de jî hurmeta wî bajarê Mekkê dikirtin. Leqay niyarê bavê xwe jî hatane di wê sînorî de hevdu nedikuştin. Zêde niha dikin. Niha jî ne niha êdî ji xwe bajarê Mekkê hemû di bin otorîta kufrê de ye. Di bin weke walî yanî ew der weke walîtiya Amerîka û Îsraîlê be yanî qiralê wê derê û ya hemû dewletê misilmanan jî Herêkî weke walîlîka Amerîka û Îsraîl bin yanî ne tişt ma ana waliyê bajara bi serê xwe kane vî bajarî yonetme bike. Ew walî û qaymaqam ne girêdayiyê bi mezinê xwe bene. Ey welatê Mislimana jî yanî qiral bi navê wa padîşah bi navê wa çi bê bila bibê bê zina Amerîka û Îsraîl qebza xwe nikane bavêje. Yanî ana bajarê Mekkeyê di bin îşxalê de. Mala Xwedê ana halê hazir Kaaba em dibê qey Qudus tenê di bin îşxala Yehûdiya de na. Kaaba ji wê Qudsê muhîmtir a û ana yonetima Kabê ew qiralê wê dirê yonetima wê bi qanûnê kufrê ya û di bin emrê weke walîlîka walîlî û qaymeqamê Amerîka û Îsraîl bê. Sîstema wê ji ya hemû devera xerabtir e. Lê belê Misliman ne di vê ferqê de ne. Ha got diçine wê dirê wa haciya dibînin û dimêzênin ku halo hecî heca xwe dikin dibê qey ev der îdî dewleteke îslamî ya. Na rejîma wê dirê, sîstema wê dirê, qanûna wê dirê, qanûna kufrê ya. Lê belê qiralê wê eşkere eşkere nabê hey hey em kafir in ka berê dozê ra bidine vê mala Xwedê xerab bin wextê ku wilo got îdî ker û gorî jê fêm dikin. Seyda li Qudusê jî vê qazanbêdkirinê ti dewletê İslamê navê çima. Dewletê İslamê nînin. Dewletê İslamê nînin. Dewletê İslamê nînin kî. Ya tiştê got dibêje weke ana kom û kufletê malekê hebin duh nuh duh 15 heb zarokê wa hebin hemû yetîm zarok bin babê wa miriya diya wa jî yanî malûma pîrek bikê nekê weke zilam qeweta wî nîna dê jî nîna bav jî nîna û der û cîran û aqrebayên wan tên zulmê li wan yetîman dikin û malê wan distênin ji wan, ya min bi çima zarok deyn nakin? Ya ma qey zarok yanî ma ji xweşiya xwe ve ji xwe bîr nabin ku xelk zulmê û tadayiyê li wan dikin. Em ê ma çima bê bila sed zarok jî bê wê li ber wan der û cîran û aqrebayên xwe yê mezin wê çi serî hildin? Serekê wan nîne, bav nîne ku bav hebe, bav bi tenê. Bav tenê wê hebûna bav bi tenê bes e ku xelk newin malê wan ji wan nastênin. Lê gava bav nebe sed zarokê yetîm jî hebin fêde nake. Nifûsa misilmanê dinyayê jî du milyar zêde nifûsa misilmana heye lê xelîfê misilmana nîne kî. Serokekî misilmana mezinekî dewleteke ku îslamî yanî qanûna wê Quran bê û xelîfetîtiya Pêxember aleyhissalatu vesselam bimeşe nîne kî. Ew misilmana me yetîm in. Lê nemêzin ew. Serokê misilmana nînin. Dewletê îslamê nînin. Ha millet ez bê qey ez û te misilman em tên mêja xwe dikin ev tenê ne bes e. Ku em jî heqîqî misilman bana me jî me yê xelîfekî xwe Mezinekî xwe serokekî xwe yê rakiribana bê çilo mezineyê filaha papa heya mezinê misilmana jî wê hebana. Misilmane bê serî na. Serî jêke û bedena te çiqa xurt bê fêde nake. Serî tune ye. Piştî ku Pêxember silafa Xuda lê bê Utab kurê Useyd kire waliyê Mekkeyê bi mislimanan re îdî vegeriya Medîneyê. Dêna xwe bidiyê de dibê çîrok in. Ka li vê hereketa Pêxember mêzin e aleyhissalatu vesselam. Dibê Şam şekir e lê welat şîrîntir e. Gotineke wilo heye ne wilo? Welatê miho bi miho şîrîn e. Pêxember aleyhissalatu vesselam ne 53 sala li welatê bav û kalê xwe ma. Wî bi zorê nekir sebebê ku hicret bikin. Belê hat ehlê Medînê, Mislimanê Medînê Ensariya deriyê xwe ji wan re vekirin, wa hewandin nehewandin. Piştî heşt sala hicretê, piştî hicretkirinê bi heşt sala Pêxember aleyhissalatu vesselam hat welatê bav û kalê xwe ji bin zulmê, ji binê kufrê derxist dernexist. Ê em banamê çikin? Em ê beyda bên welatê bav û kala bin û ji xwe vaye tehdîd jî çû ez bima mezin û serokê me ez terka welatê bav û kalê xwe nakim. Pêxember aleyhissalatu vesselam demê zêne însaniyet û merhemeta qenciya ensariya ji bîr nekir. Ne got wela êdî vaye di kêlîka zehmet de di kêlîka ku em ji Mekkeyê derketibûn em ê ji xwe re li Medîneyê bin lê êdî ana ketiye xweşiyê de ez ê terka mislimanê Medîneyê kim na. Pêxember aleyhissalatu vesselam ew qenciya wan Ji bîr nekir û wefadarî kir, ne got wela ez ê li welatê bav û kalê xwe bim, ser axa bav û kalê xwe bim û ez ê êdî misilmanê Medînê de êdî hûn cihê xwe bin û ez ê bêdê tenê bim. Pêxember jî aleyhissalatu vesselam ev qenciya lê kir. Ka kê ji me wê wilo bike? Ev ne çîrok e. Her hereketa pêxember, her qebza ku avêtiya, her teliya ku lebitandiye, her nefesa ku daye û standin, îlla ji me re tê de nimûneyê zêrîn hene. Ku em bi vî çavî lê mêzênin. Lê wextê ku em vî çavî lê nemêzin em ê ber çîrok in. Çîrok û çîrvanokê heywanat û teyrik û qijik û filan ve na. Belê. Xuda Pêxember aleyhissalatu vesselam û eshabî wî ji me re bike nimûneya herî spehî û me jî bike tabi'ê wan. Amîn. Sida pirseke ma em kerem bê. Belê pirsa min kerem kir. Sida Argeş Çelik gotiye Esselamun Aleyküm Seydam. Devletin dini yok, halkı çoğunlukla Müslüman ve demokrasiyle yönetiliyoruz. Birkaç sefer dediniz ki bu bu çark bizim oyumuzla devam etmesin, şeriatla yönetilmesi gerekiyor diyoruz fakat bu sadece sözde kalıyor. Şeriatın gelmesi için çıkıp da bunu istiyoruz diye gerekli yerlere başvurmuyorsunuz. Örgütlü bir şekilde istemiyoruz bundan mesul ol olmaz mıyız? Belê em misliman hemû mesûlê ji vî tiştî ne. Her kes ji dehma xwe ve lazim e bi dengê bilind bêjê wekî ku em ebdê Xuda ne, êna xwe lazim e qanûnê Xuda a ku ji me re şandî ku Quran û pêxemberê ku ji me re şandiye hedîsê wî, rêçika wî ji me re bibe anayasal qanûn. Heqa her misliman vî tiştî bêjê. Lê belê em nabêjin em hemû bi hev re em mesûl in, lazim e misilman ji bo vê xebatê bikin, ji bo vê her tiştî bikin lê belê em nakin, em hemû bi hev re em mesûl in. Belê. Eynî. Wa axiru da'wana an elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev a hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê. Pirsê we em ê piştî vê re înşallah em ê weşaneke diyê zindiya em ê bikin. Em ê vê derê navberê bidin de dersa xwe xilas bikin piştî wê re înşallah em dîsa bi hev re bin. Piştî navbereke kin. Wa axiru da'wana an elhamdülillahi rabbil alemin.